هەردووک ئەفسەرên لەشکرê Roj ku li nahiya Dînar te di encamê peqîna tên tiyê şehîd ketin li goristana Şaxê li Duhok hatine veşartin. Veşartina wan li Başûrê Kurdistanê li ser daxwaza malbat û fermandeyên wan yên leşkerî bûne. قربانا شهيدي كردستاني مولا قربانا حمدية خوا مولا Zarok û evjînê wî kêrine جونا سوري فهات ولا قربانو Parêzgarê Duhok û fermandeyê leşkerê Roj dê merasîma bi axspardina wan berhev bûn û wiha behsê rîdanê kirin. بەداخەوە جواب دەستی دژمنێت gelê Kurdistanê şehîd bibin em bînî ku ji layê hindek kesa ve ku ji dayî babê Kurd ji dayîk bûyne têne şehîd kirin ve ev cara êkê jî ne ve cara çendemîn e ku hêzeka derve yasayî ku pişteka mezina Herêma Kurdistanê piştîlekê nayasayî ve derve yasayî yê dagîr kirî va karê tirsinûk û îrhabî radbin. Ev rêka ku pêşmergê me yê qehreman lê şehîd ketî rêka 20 gunda ye rêka çûn û hatma 24 saetî ye. Lêbelê ewanan jî bi emeliyatekî cebana hatin sê tên tî li pêşa efserê me vedabûn. Êk sehera wa ku çûbûn kelûpelêt xwarin û vexwarinê bo pêşmergeyî dawîn biketin. Ev tên tî hinê bava peqandin û herdû jiya giyanê xwe ji dest dan û bihiştina kerwanên şehîdê Kurdistanê. İsmail Osman 41 salî pilavî mîlazimê êkê bû li leşkerê Roj. Neh sala digel xêzana xwe li kempa Domîzdû a Kincîne li Duhok. Bi şehîdbûna wî 4 zarok ê tîmman. Hevjîna wî behsa dîmahîk peywendiya xwe ya telefonî digel wî diket. سێشەمبێ چوو دەوامێ دوو ئەتیسال ji min re vekir. Suala zarokê xwe kir û çawana û çi dikin piştiyê bi nîv saetê ev tişt çêbû. Hemdî Cabirê 30 salî heman pileya şehîd İsmaîlî hebû. Dayk û babên wî li welatê Almanya dijîn. Bi tenê digel hevjîn û herdûk zarokên xwe li kempa Domîzêk a Kincî bûn ku ew jî bo wergirtina çareseriya nûjdarî li Rojavayê Kurdistanê ne. Nayf Remezan Rodaw, Kempa Domîzêk.